Mîran? Mîranê çêkuro tu kî? Vê şevê tu li vir çi dikî? Ez te bidim destê polîsa ha? Na apo. Ji min re mebêje apo, sê hera. Ka bêje, wî Mîranê bênamûs tu şandiye ha? Ez dostî wî me. Dostî wî? Ê Mîran li ku ye? He? Baş e. Şşş, min binêre. Ji wî mayîna qîra bêje bira der û dora mala min negere. Ev hezar car e dibêjim. Wellehî wî li ku bigirim nigê wî bişkînim. Ez wel du nebiya xwe yê dinî nebînim. Bi ceh me. Tamam, serçawa. Ez ê herim. Hadi kefter, hadi. Wî, welle ez ji meraqa teqiyam. Ka hûn ê çi bêjin de zû bêjin anacim. Tu kerem ke. Me berê jî behs kiribû. Min û Qudret Xanim me hev nas kir, kêfa me ji hev re hat. Xwedê bike qismet em ê bizewicin. Welleh daweta min va ez ancax ew qas kêfxweş im anacim. Tenêtî ne karê evdan e. Erê erê, rast e. Ê ka hûn ê kengî bizewicin? Xwedê bêje erê hema sibe. Bila zêde dirêj nebe. Nikaha fermî sibe û dûre jî bila mele were mehra me bibire. Ser xêrê be bavo. Ser xêrê be Qudret Xanim. Mala we ava. Seyîdxan beg, bû dereng. Tu dixwazî min deyne malê. Hadi kerem ke em rabin. Şeva we bimîne xweş. Oxir be. Wî keçiko te dît ne bê bavê te çawa bayê bezê jinik zeft kiriye û nahêle xwe tev bide. Welle aferim. Erê bavo erê. Lê wî li vir bi cî bibin. Ez wiha difikirim yanî. Ê herhal rast e Miradê min. Wî Mirad mal biçûk e ka em ê çi bikin? Na na, wella ew bênamus tiştê ne li rê dike. Ez dibêjim tu hîn pê eleqeder dibî ha? Na kalo na. Ka min ku dîtî ez pê eleqeder bibim? Wellehî êdî ew westiyam, ez aciz bûm, bes e bes. Şeytan dibê kilîtê li devê dukanê xînim û bigire. Malê ji bar ke û here gund. Ez ê te jî bibim. Ancax wê demê serê min rehet bibe. Ma kalo tu çima wisa dibêjî ha? Ez kînga gotina te derketime? Nizanim. Û haja xwe hebe hişê xwe bîne serê xwe. Temam kalo temam. Serçava. Gelo wê mesela sinetê bi kêr were? Înşallah. Lê te dî, bavê min her car behs dikir û digot ez gelekî tirsiya me. Belkî dîsa wê tirsê bijî û were ser hişê xwe. Erê ha, rehma Xwedê lê bê. Diya min digot ji tirsa reviya bû û kesî nizanîbê çûyî ku. Devê xwe ji xêrê re veke Metê. Bila dîsa nereve. Wallah silamekî qirase ye ha. Xwişkê xwişkê. Çi ye çi bû? Bavê min, bavê min nexuyayê. Çawa nexuyayê? Nizanim çawa, lê nexuyayê. Ev qiha tiştê. Dibêje ez sunet nabim. Eywax! Mala min bişewtê. Te dît bê çi hat serê me. Ya bira, wellehî hûn gelekî eyb dikin ha. Ya ez ê li topê xim, lê hela kesî jî tune ye. Kuro ji bo Xwedê jî kes tiştekî nakire ya. Wela xalê Seydo eşkere got. Got heta ew baqil nebe tiştekî ji vî qeplemeyî nekirin. Bala xwe bidê, got qepleme jî ha. Divê te dezgeha Murad nedîziba. Tamam lan, belaş çî, ez baqil bûme. Ez qurbana Xwedê me, ji gunhê min mozê bi çavê te vedaye, hê jî aqil nagirî ha. Îdrîs, ha kezeba min, li cem min eynikê xweşik û bi şeh hene ha. Ez yekê me te. Na bira, tu sax bî. Simêlê min bi qîmet in. Tiştên xerîb ez simêlê xwe nadim. Tenê rûnê biîvan û mîskê ember. Ew jî dibê organîk bin. Erê kuro law ê min jî organîk in. Hey mal xirab. Wele baş e. Hûn jî elimîn gotina organîk. Binere makîna derewa jî qêriya. Ev jî organîk e ne? Tu dibêje ez derewa nakim. Mala te û derewê te bişewite Heso, Heso. Oo, waya kî hatiye hûn dibînin? Tu çawa yî keltoşî çengzêrîn? Oo, Xelef can tu bi xêr hatî. Çi bû? Kalorîna min li ku ye? Apê Hesen, bavê min ez şandim. Got bira setek kampê bide. Bira tê de betanî, malzeme giş hebe ha. Perê wî ew ê dû re bi te de. Ji min re got, yanî goştkana Hesen Efendî boykot moykot têk diçe. Ê de bi lez Apê Hesen. Tu bi lez nede wele ji te nakirim ha. Hadi zû zû Apê Hesen. Yaw tu çi xweş dibêjî Apê Hesen. Kuro ez ê te bixwim bixwim Xwedê. Bidiqe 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 bidiqe. Wey qurbana te bim Rebbî. Amîn. Lay. Wele kalê Hemîd were em te jî bizewcînin. Vir bûye dala sana cim. Binêre ava bavê min Seydo jî dizewice. Ê wê îro mahra wan bibirin. Wê bi wê jinka jinbîr re bizewice. Ewa zaroka wê heye. Erê wî wê li mala me cî bibin. Ne ji bo tişkî lê Qudret xanim îsanekî pir baş e. Ê rûken e, ji min jî hez dike. Îşele em ê li hev bikin. Selam aleykum. Aleykum selam. Rewşê, ez ê derkevim, çavê te li dikana min be. Wî, xêr e, tê bi ku de herî? Qudret xanim gazî min kirî, divê gere mal bê guherandin. Wî, guherandina çi anacim? Ma ka kê ji min pirsiye, he? Bisekine Xwedê jê razî. Çavê te li dezgehê be. Niha bi xatirê we. Wî, ma merev berê dipirse ne? Helbet du zenik me jî heye anacim. Ma heye jî xelefe yî. Ma te navka xelef biriye bê edeb. Bêje bavo. Xwişkê, bisekine. Ji xwe derdê min besî min e. Xêr e yaw çi bû? Ji bo hafiza wî were cî, me got em wî bitirsînin û me haziriya sinetê kir. Ê? Ê, wî jî bihîstiye û ji malê reviyaye. Nalê. Ez çaya xeş û geş bidim ve ji bo hafizê û hiş miş baş e. Çay bella çay bella çay bella çay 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 kerem kin. Bisekine ulen Şemoyê çay bela. Tamam ez ê bisekinim. Lê birayê Xelef gazozek vexwar. Got pereyê vî jî ji dikanê bistîne. Ma te bavê min dît? Erê, weşandiye dikana Hesoyê Qepleme ji bo malzemeyên kampê bikire. Malzemeyê kampê? Erê. Hebû tunebû. Ji Xwedê mestir kes tunebû. Di zemanê berê de xortek hebû. Xurt bû, jîr bû, baqil bû. Navê wî Xelef bû. Ey maşallah! Xelef rojekê ji destê qiralê zulmkar xelas bû û çû ji xwe daristanê hêlînek çêkir. Bû qiralê daristanê Tarzan. Wexta bixwesta karibû li vê daristanê 2351 sal jî bijiya. Pir baqil bû û difikiriya û difikirî. Kî ew? Şşş! Tu kî yî? Ez Xelef im, Xelefê jîr im ha. Ez xurt im. Wellehî ez ê hêza xwe bi kar bînim ha. Hedê! Şşş! Tu kî ulan? Bavê min ê were ha. Welle sed zilamê wî li jor min diparêze. Tu kî ulan? Dayê, bavo, metê, xaltikê. Ez dibêjim ew dolap li wir nebû. Em cihê wî biguherin. Ber diwarê din baştir e. Nizanim em deynin wir wê ji bo derê nebe problem? Na na, em deynin wir wê baştir be. Tu zanî. Hadi kurem hadi. Tamam baba. Ser çafa. Ê bavê min çûye ku xwezî me behsa sinetê nekira. Wa bi temamî ji destê me çû. Ma tiştê wiha dibe? Qey tu dixwazî bavê te herdem wiha bimîne? Wê re ku derê? Ez dibêjim li van dera ye. Ya we got malzemeyê kampê kiriye? Erê. Ê xeynî ji vir cihê kampê li ku ye? Xalê Reşo, li derveyê bajêr cihek heye. Belkî çûbe wir. Ez jî nizanim bê ez ê çi bikim. Nizanim bê ev bavê min e an ez. Serê min tevlihev e. Na ji wenda bûyî. Ez ji mîna te maram. Diya min piştê vê emrê dizewice. Bavê te qene nexweş e. Lê diya min ez wê fehm nakim. Ji me re dibêjin zarok lê esil ew zarok in. Em ji wan fehm nakin û xelas. Kuro kurmî, tu li ku yî? Çawa ez dikim e? Va ez divirim, ma tu min nabînî? Kuro tu him dibêjî em hevdu bibînin û tu him jî nayê. Ev çend saet e li benda te me. Ê ez ê. Tamam tamam. Me te jî nas kir. Me te jî fehm kir. Civan, welle ez ê batam. Dev jê berde. Ê kam li ku mabûn? Dayê, bavû, tirsiya. Keko! Keko! Bavo! Bavo! Na, ne li vir e jî. Qey. Deng ji vî alî tê. Dayê! Vay, li wir e. Baba! Baba! Bavo, tu çi dikî li vir ha? Were cem min. Hat, wer. Na, ez nayêm. Hûn hatin çi? Hûn ê min sinet bikin ne? Ez sinet nabim, nabim, nabim. Ma tu gelekî ditirsî sinetê. Erê. Lê wê gelekî xweş bibe. Em ê dawetê çêkin, şekir belav bikin, wê diyarî werin ji bo te. Ox! Naxwazim, naxwazim, naxwazim. Of bavo! Weş! Keça min, em qet nepeyivîn. Te jî tiştek negot. Bê destûra te min got ez dizewicim. Ev bêdengiya te min ditirsîne. Înşallah xêr e. Ez ditirsim dayê. Tu ji bo çi ditirsî keça min a xweşik? Em heyata xwe diguhirîn. Heyatek nû li hemberê me ye. Ez ê bielimim vê jî. Amojna Rewşê jî, apê Mirad jî, apê Seydo jî însanên baş in. Lê ez ditirsim ku aramiya me li hev neke. Netirse keça min, netirse. Ji bo çi li hev neke? Adetên te min ditirsîne dayê. Tê bîra min ku bavê min digot ew adetên te min bikuje. Ji bo Xwedê, êdî dev ji van adetên xwe berde. Dibe ne? Adetê çi keça min? Înşallah vê carê em ê bisitirin û em ê aram bin. Netirse. He he. Ez şekirê xwe yê pudra jî pê werkim, şêraniya me hazir e. Ez şorba xwe jî çêkim temam e. Ax Heso ax. Tu kere qey dengê telefonê nayê te. Heso. Te rabe telefonê binerma tê bimre ha belqityo. Destê min e vala ez şîvê çê dikim. Ya gula min ka bisekine ji xwe serê min tevlî hev e. Wê xaltika min Stenbolê digere. Xaltikê deqakê Heso belqityo Heso. Çi ye gula min lê? Ez ê bi xaltika xwe bipeyvim. Here şorbê tev de. Min xwe naviştî xwe ji bîr neka. Hadi. Tamam kezeba min. Ser çava xatikê ser çava. Metê, divê sibê zû em cilê bavê min bistînin. Tamam serçavam. Yanî em ê ne şayekî çêkin ji bo bavê min? Na kurmî na. Em ê cila lê bikin ku bila bikeve hewa sunetê. Ha, divê em sinetçî jî peyda bikin. Ê, bila ez sunetçi bim. Me hûn ê yekî ji min çêtir bibînin. Na lo, tiştekê din dixwazî? Sibê şeveqê here cem Reşo bi hev re yekî eyar bikin. Bila yekê bi heybet be meriv jê bitirse. Bila bavê min wî bibîne. û hişê wî were serê wî. İnşallah. Hema bila bitirsî û hafiza wî were cî. Bese gidî? Welle bese. Ax Xwedê nehişto ax. Ma te şekir kiriye şorbê. Na gula min. Ma ez tiştê hat dikim. Erê tema wê tiştek jê kêm e. Lê bi şekir nexistiyê. Ax Belqitiyo ax. Te şekir kiriye xwarinê. Tu bi kêrî tişkî nayê. Ez ê çi bikim ji te ha? Kamê ana çi bi xwe tiştek malê tune ye? Esil temayê ne xerab e ha. Ê xweş e hema çi be jî min çêkiriye. Aferîn min re. Ez ji te re zanim wê hustiyê te 77 ciya şikestiyo. De hadê tebaxa dawiyê ye. Ka şorbe xweş bû ha? Qurmiçiyo. Herê gula min xweş bû. Lê ev tebaxa pêncayê ez dixwim bes e. Na na ne bes e. Divê tu hemî xelas bike. Bilqitiyo. Ay ay. Ay. Ax wele em westiyan. Erê welle ez jî gelek westiyam. Di rojê wiha de mirov diwaste, normal e. Wele ne ji bo tişkî lê min qehweyê gelek xweş çêkiriye ha. Mala te ava keça min. Efiyet bî noşî can bî bavo. Wele derdor jî pir tevlî hev bûye. Piştî qehwê dive em bidin ser hev. Ax serê min, serê min ax. Çi bû Qudretê? Nizanim çi bû. Hema bi carekê de êşekî kete serê min. Serê min dike biteqe. Tu dibê qey yekê kevirekî daniye ser serê min. Ax ax. Tu here odê xwe hinek dirêj bike, bêhna xwe berde. Tu îro gelek westiyayî. Ê ka me ê van derna bida hevûdu. Wî xem nake. Ez ê bidim ser hev. Ma ê çi bibe? De tu here. Ê de baş e, tu zanî. Roja bi xêr. A te jî. Roja te bi xêr apê Murat. Apê Özlemê îro hêk Özlemê çêkiriye. Del temayê binêrin. A rastî. Hmm. Dest xweş keça min pir xweş çêbûye. De kerem kin. Ê Qudretê li ku ye? Ka ez lê binêrim. Tu bûy. Erê ez im. Dev ji van hewayan berde. Ka min çi kiriye keçê? Nexweş im nexweş. Serê min dike biteqe. Kes tune li halê min bipirse. Ax serê min ax ez mirim ax serê min. Wî Qudret xanim, ma êşa serê te derbas nebûye? Na gidî derbas nabe. Ev çi hal bû hate serê min ax ez mirim ax. Bisekine, ez dermanekê bînim û werim. Ax ez mirim serê min. Vallahi piştî nexweşiya xelefa bê tiştî herî baş ev e. Erebe ji min re ma. Ox! Lê hinekî giran e. Tu dibê qey ereba hispa ye yaw. Deh û hey deh. Qewet bi apê re şo. Sax bî Aram. Min jî digot bila wiha vala vala nesekine. Tu zanî erebe wiha xera dibin. Tu ji bo çi hatî? Xwişka min dibêje sunetçiyekî eher bikin. Heqet wê sinetçî kî be yaw? Min got bila ez bim lê xwişka min alim qebûl nekir. Na na tu nabî. Ji bo meriv vê zanibe ne hewceye meriv alim be. Lê gelo wê kî be? Kî? Kî? Divê yekî qerase be, girs be. Ji bo bavê min bejn û bala wî bitirse. Xwişka min wiha got yanî. Ê kal derdora me yekî wiha kî ye? Em hilbijartinekî çêkin. Çawa hilbijartin? Em ê xelkê rê bêjin kî bibe endam, em ê wan bibînin û hilbijênin. Dibe wele. Dadê. Wellehî pir li te hat. Ne Metê? Erê erê çawa pir xweşik e. Na, ez xweşik meşik nebûm min. Derewa nekin. Ez naxwazim naxwazim. Dev ji min berdin. Lê ev cil hinekî piçûk in. Cilê wê êdî hene? Sekine nereve. Bavo, were vir. Ez nayêm vir, nayêm vir. Naxwazim, naxwazim. Ma bi zorê yî. Ha, ev tam li te hat. Welleh tu gelekî bedew bûyî. Ez naxwazim bedew bibim. Ez tiştekî naxwazim. Dim ji min berdin. Hiş be, ev çi bit bitatê kurmî? Em van cilan distînin. Ez sunet nabim. Bes e! Ah! Ah. Ah. Were Qudretê were rûne. Ah. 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 Wî Qudret xanim, te bêhna xwe berda, tu nexweş î? Na, xem nake, ez çiqasî razê me ewqasa serê min dêşê. Qet dilê min naçe lê ez ê dîsa jî çend parî xwarin bixwim. Ka çayê te dagirim. Baş e ku nexweşiya te îşta heta nebiriye. Xwedê zêde ke. Te têr nexwar bes hinekî din bînin. Na na ne ji bo têrbûnê lê îştaha min tune ez çi bikim. De hadê em bi hev re sifrê rekin. Ax dîsa êşa serê min dest pê kir ev çi belaya Xwedayo. Ax. Tu here odê xwe dirêj ke tu nexweş î. Wela ez mecbûr im ez herim xwe dirêj kim ez çi bikim. Mirad kurêm, hinek firaq mabûn, wana jî îro bînin welle halê min tune ye. Em ê bînin tu xema nexwe. Tu here odê xwe dirêj ke hedî. Ax serê min ax. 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 Hadi Mirat kurem haydi em herin. Ê di dorê de. De dest pê ke, me bitirsîne. Na bira, li qusirê nenere. Ê di dorê de. Ê di dorê de, were. Ulan kazarokê sinetê bila zû were hadê. Hûn çima dikenin? Ya Elî ev çi hal e? Wala li qusûrê nenêre meriv ji te qet natirse. Tu pir komîk î. Ya tu ji kamyoneke simbêlê xwe jî şerm nakî ha. Ê di dorê de. Hey, xwe bidin alî, ez hatim. Rewşê, rewşê! Gelo vana hemû bi ku de çûn? Ez li ber Sikratê hêştim çûn. Rewşê, rewşê! Xêr e Qudret xanim, çi bû? Tu li ku yî? Ez bi te nehêştim. Ez nexweş im guh bide min rewşê. Me haziriya xwe dikir ez ê herim kar. Erê erê, here kar. Ji xwe ez bimirim jî xem nake. Xwedê çi sûc û gunehê min hebû? Wî mirina çi? Tobe! Dev ji van gotinê xerab berde Qudret xanim. Ma ez berdim wê çi bibe? Ax ka qedeheke ava fêkî bîne xêra dê û bavê xwe be ez mirim mirim. Ser çava. Êdî ez herim kar. Bisekine rewşê. Ma wê kar bi ku de here? Ka hinek masaj bike belkî baş bibe. Welleh ez mirim lê kes min napirse. Ê kar? Erê erê, kar ji min muhîmtir e ne? De hema bira ez li vir bimirim, tu jî ji karê xwe nemîne keça min. Ê tamam. Ez masaj bikim. Hinek jêr. Hinek jî jor, jor va. Elî, divê tu wî baş bitirsînî ha, tu fêm dikî? Xwedê wekî di pêşeroja min di destê te de ye. Eman eman miqate be ha. Ti qet meraqê neke xwediyê simbêl e. Ez zanim bê ka çawa ez ê wî bitirsînim. Lê ditirsim bin xwe şil bike. Lê ku piştî tirsiya wê hişê wî were serê wî û êdî bi cekî ve naçit. Yaw ev çi hal e? Çawa ye baş e ne? Wele bedew e. Aferim kurmî aferim. Ez ne bedew im. Ez naxwazim bedew bim. Ez dixwazim bilîzim. Ez ê bigirîm ha. Wê karê Sunî çi çawa kir? Ew kar temam e. Xeman nexwe, wê Elî hel bike. Temam, hûn li bavê min qate bin, em jî herin karê dî hel bikin, bila li derekî nereve ha. Na na, kurmî bi derekê de nareve. Wê her dem li cem min be. Ne wila kurmî? Aram! Hadi em diçin. Oxur be. Me tê ji kerê de ketê. Şş, Xelef! Kuro tu wiha ciwan jî bûyî ya. Ka destê apê xwe re şo maçê ke ez pera bidim te. Oley! Esil wiha baş e ya. Bê hiş, bê hafize û wellehî Xelef şêrîn e jî ha. Babo! Ez ê bigirîm ha! Elî! Şilan te siparişê derve şandin he? Min hîn siparişê hundir xilas nekiriye kalo. Ma çend destê min heye? Rewşê li ku ma saet bûye sendeyî xanima efendî nehatiye? Wî li qusûrê nenêrin ez dereng mam. Ez zanim dereng mayî, bû nîvro, divê tu sibê zû werî. Weleh ez ê zû bihata lê Qudret xanim nehişt ha. Dirêj neke, hadê derbasa ocaxê bibe. Binêre mişterî bende were. Kalê Hemîd, binêre Xelef hatiye destê te maç bike ha. Oho, ma hûn ê vê sinet bikin. Were Kertoş were. Tu li çi dinêrî? Pere pere, xerçlik. Kuro tu zarok bijî, tu mezin bijî ferq nake ha. Piştî sinetê were de pera bidim te, hadê rovî heram. Elî, ma hûn ê vî bi bir sinet bikin. Walla dibêjin. Ez sünnet minnet nabim. Meze digrîm ha. Bîrkê. Ax, ax. Dikim û nakim, ez bi çi awayî dikim, dîsa bi ser nakevim arkadaş. Nabe ew hey nabe. Divê em tiştekî dî bifikirin gula min. Divê em tiştekî dî bikin. Evê boykotê mala me xera kir. Erê Heso erê, tu qîmeta tiştê destê xwe de nizanî û tu bi keda xwe naxebiti, çavê te her tim li zexeliyan e. Ax gula min, ax! Tu mabû, tu jî bêje. Tu jî wa gotinê tûj ji Hesenê xwe re bêje. Ya koçê hema carekê jî li kêleka mêrê xwe belê. Mala min e. Çi mêr çi mêr. Ê nizanibe wê qey rast e. Ez ê çawa li kêleka dizekî wek te bisekinim ha? Eh. Wawelê, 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 wawelê. Zarokê sinetê hatiye. Wey Xwedê emrê te dirêj bike înşallah. Tê bibe zilam lê tirs dikim ez nebînim. Ê komîk bûne. Na, ez xwe zilam im. Ew jî rast e. Reşo, ji kerema xwe re ji Lorîn we re bêje ev vî zarokî hinek malzemeyên kampê cem miribûn. Bila perê avxêra xwe bişînin. Ne çut kîlo yanî bila heya wê jî heba ha. Ne xerîb in. Tu dibînî ne? Mêrik zewicî derket. Keçê dev jê berde, welleh û ji te re nabe yar. Ev çend car e ez dibêjim, ma gotin serê te de derbas nabe? Eywax eywax! Tu yî Mirad. Herê herê ez im. Baş bû tu hatî. Serê min dêşiya min got belkî ez kabûsa dibînim. Ka bi xêra dê û bavê xwe ava keça min dî bide min. Bila hinavê min hinek honik bibe. Ez nikarim rabim. Kerem ke. Xwedê ji te re razî be. Xwedê çi miradê te hebe bide. Amîn. Qudret xanim, min firaqê te û tiştê miştê te hanî, welleh gelek bû. Ez dînim ku? Cî ji dilan re teng e. Qey em ê cîkî ji wan re jî bibînin. Dîsa êş kete serê min. Ax, ez xwe dirêj kim wê baş be. Ê de bêje. Kuro, tu ji notê ditirsî? Na. Mala derewçiya bişewite. Ji xwe tê tirsî şêro, ev sunnet e. Meriv ditirse. Wê bi birrekê jêkin. Qapleme zimanê xwe dirêj neke ha. Zimanê min ji xwe dirêj e. Ma derew e. Wala wê bi birrekê jêkin. Na lo, birreka çi? Kurik netirsîne. He, ma wê bi şûr jêkin. Yaw bisekine. Ji xwe me bi hezar zehmetê wî îqne kiriye. Negrî kurê bavê min negrî. Ji bo ku tu bitirsî wiha dibêje. Tu çikolate dixwazî? Kîjan? Avê ya. Oley! Tu kirafiyê bixwî. Ez sibê ji te zanim. Qapleme bes a. Wellahî gere em te jî sinet bikin ha. Ez dibêjim zewac li xweşika Qudret nehatiye. Wele nizanim keça min. Oda min tarî ye. Ro lê naxe. Belkî ji bo wê yekê ez serê min dike biteqe. Ode tarî be serê çend salan e çima Seydo nexweş nakeve? Dinya her kesê ne yek e kalo. Kalo, qudretê topa Xwedê lê ketê. Qey halê xwe nabîne. Ê ji bo xelef bitirsîn û kengî sinet bikin? He, sibê sibê. Ma we nedît kincê sinetê jî kirîbûn li ser dinivisî maşallah. Xwedê bike bi kêr be. Belkê şî were serî me bîriya wî kiriye. Niha çayê jî çêbûye ez dagirim. Özlem keça min, tu dersa xwe çêke, bira ew çay bîne. Qudretê, topa Xwedê lê ketê. Wî, nava li xeswa min neke Gulê, eyb e. Ma qey dere wiha? Hema Özlem alîkarî bikira wê dinya xerab biba. Wî, keçiko, ji roja hatiye heta îro nexweş e. Keçê navberê baş bû, ma niha çi bû ha? Na, na, dîsa baş e, ti problem tune. Lê hema nexweş e û serê wê dêşe. Ne ji bo tişkî lê ma wê her car wiha bane cim. Na lê wê baş be. Keçê ev çi ye? He ev firaqê wê ne. Qemyonek firaqê wê heye. Hema min ra tîne û hey tîne. Xelas nabe ana cim. Me jî got ji bo cî fire bibe me firaqê xwe yî zêde da hev me got em bidin feqîran. Welleh ev jinik qet û qet neket serê min. Wê niha gelek tehdê li te bike. Ha vay min got. Wî! Êdî ev çi gotin in Gulê? Êva min got, bira haya te ji te hebe. Ya Sitar, êdî wa kincê xwe ji xwe ke. Wê xwarin ser birjê, sibe dîs xwe bike. Na, ez naxwazim ji xwe bikim. Çi ji te re? Vayê xwarin hat, te kerem kin. Te çi çêkirî xaltîkê? Min köfte çêkir. Tu hez dikî ne? Oley! Ez gelekî cê hez dikim. Ê tu zû, ez gelekî birçî me. Çi bûye ji vî xwarinê? Kurmê me te xwar. Çi? Ne tu ew. Oho! Sermiyanê malê ez im. Dilê min bixwaze ez ê bixwim. Lê min nexwariye. Belkî wî xwaribe. Na welle bavo, 1500 Quran li min xist min nexwariye. Hedeka neke ez ê bigirîm ha. Ez dibêjim min nexwariye. Hûn çima bawer nakin? Xwedê navê kesî de nexe. Wele wê hişta min bine nehişt. Ez Tu çawa ye Özlem? He? Tu baş î? Baş î baş. Elhamdülillah ez jî baş im welle. Çawa ye xwişkê? Xeyrê vê saetê tu çi diceribînî he? Min ev kinc li xwe kiribû lê rengê wî li hev nake. Min jî ji xwe kir. Ev çi hal e? Tu bi telaş î? Na wele tiştekî tune. Ez difikirim bê ez ê sibê li sunetê çi xwe kim. Heh, vê carî baş bû. Merheba Özlem. Ê Kalê Hemîd, tu mayî em te jî bizewicînin gudî bes e. Bi cehme hedê, qeşmer. Yaw heka tirseke te filanekî te hebe bêje xem nake dermanê wê jî li cem Hesen Efendî ye. Aspirîn, mespirîn. Ew jî lazim be, ew jî heye. Organîk e jî ha, fêm ke lo. Welle bile tu bênamus î, tu li wî bênamusî bênamustir î. Ma ez çi bêjim? Yaw me behsa derman mermana kir, Xalê Seydo, gelo ez ji bo xwişka Qudret re jî dermanekî ser êşê çêkim an na, çi dibêjî? Mala te ave Hesen, tu sax bî. Ger wiha dewam bike min berne dixtor. Merhaba Özlem. Merhaba Aram. Ev xwarin e, şika min şand. Wî Aram, xêr e, çi bû? Xwişka min xwarin şand, min jî anî. Ê derbasî hundir be, tu çima li ber derî sekinî? Masiyekê me min dir. Îjar dipirse jî têkeve Aram. Ê de baş e, madem hûn israr dikin. Mister Smith, ev çend roj e tu gelekî difikirî, xêr e gidî? Navbera min û Nazê qet ne baş e. Çi bû bira, xorto, dosto, zirto, çirto? Mîna berê ji min hez nake. Ji xwe di makîneya Hesen de jî derewa wê derket meydanê. Naxwaze bi min re bizewce. Ha, ji bo mesela keltoş e. Li ber nekeve. Kengî keltoş baş bû, ev ê jî baş bibe. Înşallah. Înşallah Elî wî bitirsîne û em bigihîjin mirazê xwe. Yan na halê me pir xirab e. Kuro Simbêlo, derê te jî nayê kişandin ha. Ku navê me Elodîno be, ji xwe dixema nexwe. Lê ku ne Elodîno be, tu çi dixwî bixwe. Lê tiştekî bala min kişand. Ka bêje çi ye? Temam, ez ê bêjim. Çi ye? Ne tu, bila ew bêje. Temam, temam. Çi ye? Ser çavan, vaye dibêjim. Ê sibe ez ê hem bibim sinetçî û hem jî bibim kirîvê xelefo. Bi çawa çêdibe? Esil derdê te nayê kişandin. Xelef bi rastî sinet nabe, kirîv. Derdê dîna jî ev e. Normal e. Dîno. Wele Lorîn ev xwarin gelek xweş çêkiriye. Jina mala yana cem. Erê wele pir xweş e. Aram, silavê min Lorîn ke ha, temam? Tu çima naxwe Özlem? Ez vejetaryen im. Çi? Vejetaryen. Ha, tamam vejetaryen. Xelef, tu natirsî ne? Na, natirsim. Çima bitirsim? Berde. Bernede tamam gem nake. Na na derewan nake natirse kekê wî. Ne? Reşo her tişt temam e ne? İnşallah keda min ber avê de neçe. Elî, te wî şûrê xwe baş tûj bikire ha, heyfa xelef. Te qet mereqê neke. Eyn bûye wekû jilêtê, çi bikeve ber wê jêke. Eyo tamam lê vê carê qurban gelekî mezin e. Li xwe bixate be. Oho! Dixwazî ser te biceribînim? Hey! Na, ez naxwazim. Ez sunet nabim. Ez sunet nabim. Ez sunet nabim. Direve! Kurmî Ehrem, derkeve ji rêdê. Na, ez danakevim. Ez sunet minet nabim. Yaw. Tamam were jêr em te sinet nakin hatî were xwarê. Esil gelekî tirsiya. Nizam çima hafiza wî nehate serê wî. Elîdîno ji bo wî haziriyeke taybet dike. Gava wî bîne wê teqez bitirse. İnşallah. Na! Sibê reşo dernekevin. Welle û derkev ez ê xwe bavêjim ha. Babo bis bisekine. Xorto, binêre ez ê te vê sinet bikim ha. Ez dibêjim tiştek kêm e. A ji te re bi vî biceribîne. Wê bêtir bitirse. He zanim ha. Xorto, binêre ez ê te vê sinet bikim. Kenê Erol Taş kêm e. Xorto, binêre ez ê te vê sinet bikim ha. Ho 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 ho. Heh, vê carê temam e. Vê carê jî hişê wî nê serê wî, tiştek nikare wî baş bike. Ez naxwazim sinet bibim. Ya tamam negrî negrî. Ji xwe sinetçî çû. Em te sinet nakin. Bavo, qurbana te min teslîmî sinetçî neke. Tamam kurmî tamam. Ez te nadim kesî. Hadi Emel, hadi. Binêre xorto, ez ê te vê sinet bikim. Lê lê were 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 lê wer Helîmê. Lê lê keçê dînê min got tu çi dixwazî? Lê turekî ne. Lê lê kubarê re bene dînê min got bi xelkê tale lê bi min şîrîn e. De were.